كشتنا يوحناي عمادكار مارقوس 6 و هرادوس پادشاه اویک بهیست چنکی ناو دنگی عیسا درکتبو هنکا دگوت او یوحنای عمادکارا و جناو مریارا بویا جبر ویکی کارین هزدار بدست ویتین کرن لی هنکان جی دگوت او الیاسا هنکا دین جی دگوتن او پیغمبرک وک پیغمبر دمع بریا لێگاوە هەرەدۆس ئەو یەک بهیست وی گوت یوحەنایەگۆ من سەری وی ژێ کردە ژناو مریارا بوویە چمکی هەرەدۆس بخوا یوحەنا دابوو گرتم گرێ دابوو ئاوێت بوو زندانێ وی ئەv ji ber هێرۆدیا ژنا فلیپۆسێ برای خۆ کرد چمکی وی ئەو ji xwe re anî bû lê یوحەنا jêre gotibû نابێ گۆتۆ ژنبرا خۆ بینی لۆما کینا هێرۆدیا یوحەنا هەبوو دخواست گۆوی بدێ کوشتن لێ بسەر نەدکرد چمکی هەرەدۆس یوحەنا دترسیە و ئەو دپاراست ji ber گۆ dizanî bû یوحەنا mirovekî rast û pîroz e gava gogûhê xwe dida gotina wî ew heyirî dima lê dîsa jî bi dilxweşî guhdariya wî dikir îcar fersendek derket Herodos ji bo rojbûyîna xwe ziyafetek da malmezin serdarên leşkerî û giregirên celîlê gava keça Herodiyayê ket hundir reqisî û ev yek li Herodos û vexwandiyên li ser sifirê rûniştî xweş hat hingî padîşah ji keçikê re got tu ji min her çi dixwazî bixwaze ez ê bidim te û wê jê ji dil sûnd xwar û got tu ji min her çi bixwazî ez ê bidim te heta nîvê padîşahiya xwe jî keçik derket û çû ji diya xwe pirsî ez çi bixwazim diya wê jêre got serê Yuhennayê Îmadkar keçik hema billes çû ba padîşah û daxwaza xwe jêre got ez dixwazim got tu niha serê Yuhennayê Îmadkar li ser sêniyekê bidê min padîşah gelek xemgîn bû lê ji ber got li pêşberî vexwandiyan sûnd xwaribû nexwest soza godaya wê bişkîne padîşah hema celad şand emir lê kir got serê Yuhena bîne celad jî çû zindanê serê wî jê kir û li ser sêniyekê anî û da keçikê wê jî ew bir û da diya xwe gava ku şagirtên Yuhena ew yek bihîstin hatin cesetê wî birin û di gorekê de veşartin Pirtûka pîroz İncîl Silav û rêz xweşk û birayên hêja